Li Tirkiye ji mecveye ku çêkirina qanûneke bingehîna nû di Rojavê ye. Heyama borî ji her çar partiyên di parlamentoyê da komisyonek hatibe ava kirin. Lê ji ber çênebûna ti lehevkirinan qanûna bingehîna nû jî çênebûbû. Her wiha AK Parti di hilbijartina yekê mijdarê da ji bo avakirina hikûmetê ya bi tenê serê xwe gehîşt hejmara têrker û wê disa mijara qanûna bingehîna nû anî Rojavê. AK Parti dixwaze ku digel qanûna bingehîna nû ev derbazî sistema serokatiyê jî bibe. Belê eva ihtiyacî ke gelek mezin e ji bona Tirkiyeyê ew qanûna ku eskera çêkir ihtilalê hate çêkirin ji Tirkiyeyê re piçûk dimîne, kêm dimîne, nolanî îşlikekî teng. Ji bona wê yekê ji me re qanûna bingehiya nîw lazim e. Gerek ew partiyê dinê jî destê xwe bine ser wijdana xwe alîkariya me bikin em vê qanûna nîw derbas bikin. Hejmara parlamenterên AK Partiye ji bo pêjirandina qanûna bingehîna nû ya di parlamentoyê da an jî ji bo birina wê ya referandûmê ne terkere. Ji ber vê yekê pêwîst e ku herîkêm partiyekî opozisyonê piştgiriya AK Partiyê bike. Lêbelê li gorî îddiaya CHP armanca AK Partiye ne çêkirina qanûna bingehîna nû ya demokratîkê. CHP dibêje armanca AK Partiye anîna sistema serokatiyê ye. Bizim durduğumuz nokta belli. Helbesta me diyar e. Me hem di karnameya xwe de hem jî di hevdîtinên hikûmeta koalîsyonî de gotibû ku di vê makezagona 12 îlonê bêguhertin. Em dixwazin diwarê azadiyan de pêşiya Tirkiye vebe. Lê tekane şerta me ew bû ku em qet nekevin nava niqaşên sistema serokatiyê. Li gorî me bêyî ku sistema serokatiyê bê niqaşkirin, Tirkiye dikare makezagoneke nû jî niqaş bike. 2014'te son bulan anayasa görüşmelerinde düşünce özgürlüğü önündeki her wiha HDP jî dibêje pêdivî bi qanûneke bingehîya nû ya piralî û demokratîk heye. Her çiqas HDP wek prensîp li dijî sistema serokatiyê bêjê, ew dibêje eger ku destilatiyên rêveberiyên herêmî bêne berfirehkirin û destilatiyên di navbera lêbatên rêsiksazî, bi rêvebirin û darizandinê da bêne ji hev cudakirin, ew dikarin sistema serokatiyê jî bo niqaşkirinê bixin rojava xwe. Her çar partiyên di parlamentoyê da jê qanûna bingehîya nû dixwazin. Lêbelê ji ber niqaşên derbarê sistema serokatiyê da pêkan naxuye ku qanûna bingehîya nû bê çêkirin. Kemal Avcı, Rûdaw, Ankara.